Dayê ez hatim, hesreta êş û bîrkirinê, ez im kurê te Yilmaz, kurê te yê navê wî Yilmaz û ew bi xwe jî Yilmaz e. Şervanê hêviyê, kîna zarokên li surgunê mezin bûne. Dengê jinên li zinaran diqêriyan. Dayê ez hatim. Bedena min bi xwînê şil bûye. Dayê ez dexîlê te aciz nebe. Min qezayek derbas kir. Ji xwe ev yek bi serê her şoreşgerî de tê. Dayê fîşek di laşê min de bûne mîna hêlînê. Dayê ez hatim. Min xwest cara dawî tu min bibînî. Ma çûyîn bê xatir xwestin dibe? Dayê ez hatim. Ji bo şuştina bedena min ez av û sabûnê naxwazim. Bi histirên çavê xwe û yên xwişkê min bedena min bişon. Ji rika zaliman dayê min Kazim û Aydin hembêz bike. Bila ji bo cara dawî çavê te li laşê min bikeve. Bila hesrên çavê te û destên te ên bêhna gulan ji wan tên li bedena min bikevin. Min ji te re baqeke rêhanê çiya anî. Piştî demekê din ez ê Aydin û Kazim bibînim. Êdî li bin siya her darê, li bin her zinarekî û li her aliyê welatê min, min ji te re Yilmazek hişt.